Ezîz, em îşev mêvanê Seydakê xwe yî pir hêja ne. Seydayê Mele Fadil me li mala xwe kire mêvan. Li ser heyata wî em ê hinek pêr xeber bidin, li ser dewra berê meselê ku ji me re behs bike, di serê wî de tiştê ku derbas bûne, em ê jê bipirsin, ew ê jî cewaban bide van pirsê me. Ka em binêrin di heyata Seyda Mele Fadil de çi heye û çi tune. Selam aleykum. Aleykum selam ve rahmetullahi ve berekatuh. Seyda min baş inşallah. Em baş in Xwedê emrê we dirêj ke. Hûn jî baş in inşallah. Razî be. Afiyetê de ne inşallah. Elhamdülillah. Siheta we cî ye inşallah. Elhamdülillah baş e siheta me halê hazir tu şikayet di sihetê de tune ye elhamdülillah. Baş e şikayeta me tune. Rojê we çiwa derbas dibin Seyda? Wala rojê me baş derbas dibin. Carna bi xwendinê, carna bi xeberdanê, carna bi sohbetê, carna bi vezelandinê. Yani bi van tişta de roj derbas dibe. Gelek tişta derbas dibe yani rojê me. Vê metropolê da û di nav van bînaya da hûn qe dertên derva tişkî ku bîna we pê derê çi heye li dora we? Li dora me tiştik tune ye. Li dora me bîna wan van bi ma bi wan dernay em diçin ciyê ku bîna me dertê em diçine wê derê. Mesela em diçine Ba bêje mala me kevn. Dostê wê Dostê me kevnî wê derê hene. Mehela berê em diçine wê derê. Li van dera pir nas, li van dera em kes nas ne nas dikin ne sebra me li wan tê yani. Ê ku sebra me bi wan bê li vê derê tu ne. Ha. E. Belê. Ji Seyda em ji me re hinek behsa dewra ku zaroktiya we û ciwantiya we Li kê der derbas bû? Çi hebû çi tune? Bîra meriva. Zarokî em li gundê xwe bûne. Gundê me gundkî Bismilê bûye. Jê Barava dibêjin. Gundê me Meterê bûye. Em zarokî dûr de mezin bûne. Di gundê xwe de mezin. Gund ê me bûye yanî. Em dûr de mezin bûne. Bilaxîre em derketine feqîtiyê. Ez zar bûm derketim feqîtiyê. 10-12 salî bûm ez derketim feqîtiye çûme belê min belê xwe ba Seyda Mela Birahîm rehmetullah aleyhî û li wê derê ne deh sala min li wê derê xwend. Kitêbê min çûne jorê pişta camiyê wan. Piştî wî îca em ji wir rabûn çûne Bilbil heye gundkî Silîvana. Seyda Mela Ebselam li wir bûye, alimkî pir mezin bû. Ew jî tabii ev Seydayê Mela Ibrahîm jî alimê mezin bû. Jî extiyar bû Seyda Mela Ibrahîm 80 90 sal bû. Lakin Seyda Mela Ebselam ciwan bû yani 40 50 salî bû. Alimek têr jî hatî bû. Me çar sal li ba wî jî xwend, me kitêbê xwe li ba wî qedandin. Ba Seyda Mela Ebselam li Bilbil me qedandin. Bi axîre salkê hatin Reşikê jî. Mala Seyda hate Reşikê em jî hatin wê de me li wê derê kitêbê xwe qedandin. Lê pê ve em hatin malê. Malê de jî em nesekinîn, em zewicîn. Piştî ku em zewicîn em bûne mele. Berî eskeriya xwe ez bûm meleyê Qebesa Qelê Gundkî Val ber Diyarbekirê ye. Min sar kir wir meletî kir. Piştî wî ez çûm eskeriyê. Ji eskeriyê ez hatim. Ez hatim nesekinîm, ez dorî çûme Cirnikê gundkî bira Baxliyê bi Diyarbekirê ve ye Cirnik. Ez çûme wê de 16 sala min meletiya wira kir. Min dersa feqiya li wir dida. Daîma deh 12 feqiyê me hebûn elhamdülillah. Em mehrûm neman jî. Me dersê me dersa jî dida û me melatî jî dikir û wesaîre îdara me jî ser zekatê bû ji xwe tabî malûm melayê memleketê me berî qadro tune bûn li ser zekatê bû misilmana bi wan re îdare dikir me jî îdare dikir em 16 sal 17 sal em li wê derê me melatî kir jê pê ve em rabûn hatine Diyarbekir ez heyata xwe dibêjim ji te re. Em em rabûn me mala xwe anî Diyarbekir. Ê Diyarbekir hevalkî min hebû, ew jî mela bû. Me rabû teve dikan vekir, dikana konfeksiyonê vekir. Piştî malatiyê we dej malatiyê berda? Berda, belê me dej malatiyê berda, em hatin Diyarbekir bûne dikancî. 12 salî hûn derketin û heta 12 salî heta 17 18 saliya me 17 salî me xwend. Heta 17 salî me xwend. Xwendina min jî temamê wî pirê wî li Belê bû. Belê ba Seydayê Mela Birahîm. Dervayê gundê xwe bû. Tabii tabii derva gundê me Meter bû. Ew jî baxliyê Bismilê ve bû, Belê jî baxliyê Bismilê ve bû. Lakin tabî Seyda Mela Ibrahim li Belê bû, Belê gundkî mezin yê şên bû. Seyda li wê derê feqî em heya 20 feqî jî em diçûn li wê derê. 20 feqî jî top dibûn ba Seyda Mela Ibrahim. Û me li wê derê ez zaro bûm me hatime wê derê dê me min hêna ezî mudaef dixwend yanî ezî hêna nû min dest bi serfê kiribû. Ez hatime wê derê. Li wê derê jî qederê texmîna min de yanî ez baş nizanim qederê 10 sal 11 sala li wê derê mam heta min kitêbê xwe bire pişta camiyê. Heta pişta camiyê min li wê derê xwend. Belê min ba mala Seyda Mela Ibrahim xwend. Em 17 18 heb feqî bûn û tayînê me jî ji gund bûn. Gundiya nan dida me. Me çû tayîn. Wî pirsyana münasebeta feqî û gundiya hinek ji me re behs. Ê gundî baş bûn. Gundiya nan dida me. Me xwedî dikirin. Me çû ji xwe tayînê xwe danîn. Gundiya eleqa feqiya nedikir. Tu tiştek eleqa bi wan nedikir. Sin me xwendin dikir. Lakin nanê me gundiya dida me. Yanî tayînê me, ew ê xwarina me, vexwarina me tev li ser gundiya bû. Gundî tayînê me didan, me jî dianî û me dixwar, em top dibûn dora tayîna me tayînê xwe nanê xwe dixwar. Serê sibê carkê, êvarê carkê. Navê rojê tune bû. Serê sibê carkê em çûn tayîna, êvarê jî em carkê çûn tayîna. De xwarina kê çi bûna wê xwarinê didane me. Teyfik bûna, eger sehan bûna, eger çi bûna ew ê didane me. Û me jî dianî me di nava xwe de 10-15 feqî û me da tanî û ca bi dor her kes kevçiyê me destê me de bû. Me her kes me kevçîkê lê dixist ê dora tenîşta me ha heta dîsa ku dihat ser dor dora min bûyî şeklî me xwarina xwe dixwar. Yanî me her keskî yek li daniyana ber xwe bixwarana ew tune bû. Bi wê awî bi wê munasebetê me 16 sala bi wî halî me xwend û cilê me jî ji 15 carkî bûn eger ji me hê carkî bûn me dişande mala xêra xwe ji me re dişûştin. Û Çend qat cilê we hebûn mesela ji mehê carekî we çi qat dixist ser hev û we dişand? Na na ji herekî du qat cilê me bûn zêdetir tune bû kî cil kê cila dida me. Herekî du qat cilê me bûn me yek dişûşt li xwe dikir ê dinê me dişande şûştinê me ew ê dianî li xwe dikir ê dinê me heftê carkî me dişande şûştinê. Yani ji heftê carkî me dişûşt îleyî. Ji bo xatirê qirêj min rêj. Dene di hicra de qirêj heye û işte dûman heye û wê wextê beton jî tune bûn. Ne beton bûn tev xulî bûn, ax bûn, dûman bû, hela hela bû. Feqî bûn 10-15 feqî êvarê bê êvarê îna bêlim te me digirt bêlim te. Bêlim te weke govendê bû je çûn û dihatin, çûn û dihatin. Ji wir digotin bêlim te. Îcar dûman ser serê me re diket. Dûmana hicranî xweş tişkî bû yanî lezetkî xweş bû me xweş lezet yanî eger çiqas zehmet bû jî yanî di halê hazir de zehmet xwanê lakin weke lezeta wê xweş tune bû. Kesî wê lezet yanî ana jî ew lezet nayê ji me re yanî tişkî pir xweş bû. Pir me keyf kir bi wî şeklî me xwend. Di feqîtiyê de di wê 16 salê ku we got min xwend tiştê ku ji bîra we naçe a filan rojî min û filan feqî em bi hev re ewa bûn û me dersa xwendiya em bi hev re çûn çolekî çi heye di bîra we de? Wana nane wana me ji bîra kirine Ma me da me da wel madî la yuzkir Ereb dibêjin dibê tiştî bihirî bihirî ê tê bihirî jî nayê zikirkirinî dê hew meriv kare behs û filan vê. Yê hene hê jî feqiyê ku hevalê we ku wan bi hev re xwendiye hûn hê hev dibînin hûn hev. Yek heba. Hene hêne hene tabî hene. Mesefa ez heme ê weke min jî hêna hene yek hebê weke min jî hene. Em hevdû dibînin yanî yanî wisa bûye. Nêzî nêz û dûr te bûye yek yanî. Mesela têne Diyarbekir em Diyarbekir ev dibînin. Ê gunda jî têne Diyarbekir em hevdû dibînin. Ê qezaya jî têne Diyarbekir em hevdû dibînin van dera de. Mesele di vir de. Xwendina medresa çawa bû? Yanî rojê we işte em şeveqê radibûn me filan tiştî dixwend. Ka nav sizê bû ji te re bêjim. Şeveqê em radibûn me metin dixwendin. Piştî li mêja sibê. Piştî mê rabûna li me li mêja sibê bikirana. Îca jêr digotin metin, me ji ber dikir yanî. Ji ber kirin bû. Mesela îca wê wextê jêr digotin metin. Îca ji ber kirin bû. Îca me yê kitêbê dersa ê dersa xwe me metnê wî hebûn. Dene şerh hebûn, metin hebûn. Şerh mana wê metnê dikirin. Îca me ew metin ji ber dikirin. Ew metin me ji ber dikirin. Ev wê münasebetê serê sibê me rabûna piştî li mêjê me li mêj bikira û me her keskî lîk. Mesela el wira hat, wira hat, wira her keskî diçûn dihat. Metin dixwendin. Her diçûn dixwendin metin dixwendin. Mesela her keskî metinê xwe dixwendin diçûn dihatin ji ber dikirin. Wan kitêba me ji ber dikir yani. Mesela min belkî deh heb kitêb zêdetir ji ber kirine. No canım çi bîra me çi heşê me nema em xeber bidin tu jî antîke ya. Bîr bîr li kurmaye ew li kurmaye zemankî xweş bû. Pir xweş bû. Yani mesela 16, 17, 18, 20 feqî em diqediyan. Êvara înê em diçûne ser bêndera de îca lîstik dilîstin, bi birê dilîstin, ez te re bêjim bi bêlimtê dilîstin. Bi her ew nuayê lîstika dilîstin. Yani di gunda de wisa bû yani ne eyb bû yani ji feqiya re. Êvara înê serbest bû ji feqiya re. Nav gund dilîstin? Na na. Çolê çolê. Ser bênder mêndera çolê derve na nav gund. Nav gund ana wexta ku biçûne feqî kere serê xwe ser xwe ber xwe ranekirana. Saxa sola ne bineriyana îşî wê xira dibe. Saxa sola serê xwe ew wexta ser ber xwe heta ku ji derdike ser bênder. Yani gere ne li viyalî ne li viyalî ne Eyb bû ji feqiya re nêrtin. Yani te xelqê cahil ayrî bûn, feqî ayrî bûn. Ji wan re eyb bû ku li saxa solê xwe bin û serê xwe dixistin ber xwe derbas bûn heya ser bêndera ser bêndera ji xwe re dilîstin. Ca min ê vêya bipirsiyana. Wek em oyun dilîstin û ji xwe re kêfa xwe danî. Hefteyê rojekî ew xwe ders tê. Tu feqîkî çawa bûyî ji nav oyunê de jêhatî bûyî? Na. Ez nedilîstim pir. Nedilîstim. Sebram lîstikê pir nedat yanî. Hevala pir dilîst. Min jî car car na dilîst ji min digotin tu pasîfî tu tu nalîstî. Yani heqîqeten di feqîtiyê de jî min pir nedilîst yanî. Yani hevala pir dilîst. Pir yani serê êvara înê ku taştê bixwarana wî derketana ser bêndera. Bi birê dilîstin, bi kûçê dilîstin, lîstik enwaê lîstikê hebûn. Pê dilîstin, wan enwa dilîstin. Min jî dilîst. Lakin ne weke wan pir aşiqê lîstikê nebû me ji berê din zanim. Min kêfan pir ji lîstikê re nedat yani. Ez rûdiniştim. Gundî jî dihatin ba Feqiye ya Feqî bi serê xwe diçû? Ya me nedişt werin. Ne gundî nediketin nava Feqiye. Çima? Seyda do qethiyen gere hûn eleqe bi gundiyan nekin. Gundî vera nekevin nava. Me nedişt vê ne hicrê û camiyê jî yanî. Wexta li mêjê ayrî li me nedişt wekî din bêne nav me Feqî. Yani hû şeklî me derbas kir. Piştî ku feqîtî qeda me îcazê xwe stendin li ba seydayê xwe em hatin tabî îcar em zewicîn jî tabî di me anê de em zewicîn jî. Îcar me got em ê ji xwe re bibin melayê gunda. Îcar em hatin ewilî qebesa qelîba gundkî ber Diyarbekirê ye. Ez hêna neçûme eskeriyê ez hatim wira bûme melê wira. Min şeş meha li wir melatî kir hew. Feqî me xwendin deh 15 feqî me hebûn. Ji wê de ez rabûm hatim malê ba mala bavê xwe li Tilxazê bû ji wê de ez çûm eskerî. Min du sal jî eskerî kir. Ji eskeriyê ez fetilîm hatim 15 20 rojê min qediya ez çûm bûm malê Cirnikê. Cirnikê va gundik li ber Diyarbekirê ye. 16 17 sala min meletiya wan kir. He. Û min dersa feqiya da. Daîma heft, heşt, deh feqî zêde ji carna hebûn. Feqî ji derve dihatin sêde Ji derve de, ji derve. Nana ê derve ê hundir ji xwe zarokê hundir dixwendin wan na. Nana ê ji derve de. Mesela weke we weke wîna feqiyê mezin dihatin. Me jî dersê wan dida. Û tayîna ji gundiya dida. Her malekî ya tayînkî ya du tayîn dida. Me tayîn zanî çi ne? Êvarê te çûn şîva wan çi bû firaqa wan tije dikirin ji wan re dianî serê sibê jî nan û dew bû eger mast bû eger çi bû na serê sibê jî ji xwe navê rojê tune bû ji feqiyar evîna navê rojê qaîdeyî tune bû. Yanî xwarin nedixwarin ne Seyda? Çawa? Navê rojê. Dixwarin nan dixwarin nanê ziwa dixwarin. Nanê ziwa. Nanê ziwa. Me na mesela me 16 sala feqîtî kiriye navê rojê me ti xwarinkî germ nexwariye yanî sirf nanê ziwa bû. Eger hinek xwê hebûna me pê bixwar. Ya xud av xwe av me da tayî ber xwe pê dixwar ev bû. Xwarina me ev bû. Navê rojê ev bû. Ew jî law tune bû bi destê me nediket nan. Nan kî silîvana tu zanî tu silîvanî nanê silîvana eqwas kî bûn. Nan kî bi çar heva bû. Me navê rojê parê dikir serê sibê na serê sibê êvarê na li navê rojê nan kî bi me çar heva bû. Leyca nanê silîvana axwa biçûçik bû ji me dikir çar perçikê waka me navê rojê bi nan dixwar îdare dikir ji xwe re. Yani xwazî wê paşê ya me miracaet kir ji mezinê gund re belê mezinê gund bi nav gund ket ji me re tayîn zêde kirin kirin berê de 12 hebûn îca kire 20 hebî îca nan pir bû min nan têr dixwar yanî. Malê wê ku çûn tayînê bellî bûn seyda? Her kesî malê wî bellî bû yanî mesela em çar pênc em van pênc heba têm herî mala filan kes tu jî herî mala filan kes tu jî herî mala filan kes tu jî herî mala filan ew xwest qede malê me ew ha bû. Yê cana me degir jî dikirin. Hinek çû malê hinkî çû bûya wî bû. Yanî me dianîn tayîn me dianîn xwarin me dianîn. Serê sibê Zêveyî bin ji ku bikin. Feqîkî hevalê me hebû digot serê sibê dan nan û dew êvarê dan û dew. Şîva me. Şîva me dan û dew e ku yanî mehîr e û serê sibê jî nan û dew e ku çeqilmaz dew dianî me nan û dew dixwar yanî zêde xwarin. Ev Mala mala ku bi xeyr jî êvarê în rojê îna serê sibê înê xwarinê xweş dihatin. Û êvarê înê jî xwarinê xweş dihatin. Wekî dinê me xwarinê xweş nedidîtin. Ê xwarina en xweş ku we jê hez dikir çi bû? Bilxur bû. Nanê sêlê bû, bilxur bû, pel bû, sarme ji xwe tirka ve digot sarme, avana bûn. Me wekî din kesî goşt û birinc û ew nedida me kî. Evana bûn, me vana dixwarin wekî dinê. Ev jî ew jî ne her rojan e. Tabi êvarê îne û rojê îne serê sibê înê. Evan xwarina dihatin. Ew jî ji ji bo xatirê ku ji rêncberê xwe re çê dikirin em jî bi xêra rêncbera me jî dixwar yanî. Mana wê ev a. Tamam. Meletiya gund çawa çû? Ew çû. Feqîtî me kir, me qedan kitêbê xwe dan îcaze me stand. Ji em hatin em zewicî. Piştî zewacê mecbûr gerek lîstkê hebe. Ji em hatin gund. Qebe Seqilî, nem ji te re ewilî got, Qebe Seqilî bira ber Diyarbekir, ez ewilî bûm me li bira hêna neçûm eskeriyê. Belê belê, dûra çûn gundê. Dîca ez çûm eskeriyê şûnd ez hatim, ez çûme Cirnikê. Cirnikê belê. Ez îca ez 16 17 sala li Cirnikê mam, piştî ji Cirnikê ez hatime Diyarbekir. Ez hatim Diyarbekir, hêna el Diyarbekir, hêna el Diyarbekir, hêna el Diyarbekir. 16 17 sala û we bi zekatê xwe kir. Zekatê xwe dê kir. 16 17 sal bi zekatê bû. Ê têrî we dikir ya zekat? Zêde bû jî. Ku bidana zêde bû. Me bazara na me bazara xwe kiribû. Me bazara xwe bi nîvê zekatê re kiribû. Zekata wan çiqas vatana nêvî ji me re bû, nêvî ji wan re bû. Ê wan jî dane feqîrê xwe yanî feqîr meqîr. Ê me jî ji me re bû. Ê mesela gundkî weke jirnikê Zekî 500 olçek dov dikir. Êca ku zekata wî tevî bidana me ji xwe dinya bi me nikaribû ke. Yanî tabi yanî pir bû. Wala ê min bi xwe pir dihat. Ê hinkana lakin ê min pir dihat. Ji ber gund mezin bû yan? Na gund piçûçik bû ji ber ku ajotin pir bû. Belê. Mesela Zekî motorê 500 600 olçek tene davê zekata wî jî tev nêvî jî ê min bû nêvî ji wan re bû. Ê gundiyê di jî motora dajotin bi cota cot dikirin. Berê bi cota bû dawiyê bû te bûn motor yanî. Ya gund jî pir dajotin pir pir dihat. Yani idare mükemmel bû yani. Yani mesela min xanîm Diyarbekir xwe pê kirî. Me xanîm kirî, ez te re bêjim tişt mişt min kirî. Elhamdülillah. Gundiyê te vê gal te dipirsin? Wallah te dibînin? Ku min bibînin pir jî dipirsin. Lakin ez ser wan de naçim nayim. Ew jî dûr im ew jî nayim. Ku em hevdû dibînin yanî pir mêrka hurmet dikin yani. Wê rojê çûme gund merivkî hat got em medresekî ji keçika re li wir çê dikin. Hevalkî bû. Got em werin gund belkî hinkî yardim mardimê bidin. Ez çûne gund pir kêf kirin yani. Yani ku ez herim Êdî ez bim gundê min e ji xwe me ana gundê xwe gundê dinê ji bîra kiriye. Yanî ê heqîqî gundê me mesela ku eraziyê me tê de milkê me tê de heye ew ya min ji bîra kiriye. Ez basa wê qe nakim. Lakin ku hema devê min dilebite dibê cirnik. Yani ji bo 16 17 sal tê de mabûn. Weke gundiya bûn em. Îca piştî wî zaroka we mezin kir. Yeka piştî wî ku meletiya cirnike ew kir zarok ta wê wextê biçûk bû. Mezin bû nerî bi xêr e gunde em ê hewê îdare bikin. Yani zarok mezin bû teşqele meşqele çê bibe mala xwe girt û anî Diyarbekir danî. Ez hatim ji xwe tikankê vekir, xanî berê min kirîbû li Diyarbekir. Ez hatim xaniyê xwe û tikan jî min û hevalkî me ji xwe tikan vekiribû. Em ber tikanê bûn. Şivo dikan îşê we? Beqalî wek îşê beqalî meqalî ew. Û piştî wî salkî du sala me wisa kir min nerî bêxêr ew hawa jî nabe. Yanî îdara me pê nabe. Min rabû terka dikanê kir. Başka îşkî me ez çûm min ya tibe vekirin. Dikana tipa. Belê. Mehela Hesirlî mehela jêr dibêje mehela Kişêriyê. Min li wê de dikana tipa vekir. Ya min tib difirotin. Lakin pere pir tipa de hebû. Pere pir. Mesela sermiyanê min nibû, ti sermiyan min tê tune bû. Min çû tib dianî, te dihat yek dikirî û yek dikirî û yek dikirî, ê vala dianîn, ê tije dibirin û perê xwe jî didan û diçû min ê pere te tor kirana, min ê bijimartana, min ê heqê ê tipa ku ez ê bibim tipa bînim. Min heqê wan jê hiltanî, min kara xwe dixiste berîka xwe. Kara min ji berîka min de bû û ê dinê min dîsa dibir tip dîsa dianî. Du sê sala min sê çar sala jî min tip firotin. Jê ez jî wî jî aciz bûm. Min terka wî jî kir. Ji sêdem hûn îşê xwe re meşxûl bûn, we dikana tûpa vekir. Zarok çi dikin di wê arê de? Zaroka jî dixwend. Zaroka oqil dixwend. Û piştî oqilê çûm camiyê dersa didan, dersa Quranê didan, dersa Îslamê didan. Dersa di camiya de hûn zanin dersa Îslamê bû zêde dersa Îslamê dersa Quranê zêdetir tişkî dinê tune bû. Ê hinkî li hîsabê qî ew nehat îca wan girtin bi axîre gotin bes herin camiya bes dersa bidin. Di wê meanê de hinkî wan teşqele ji wan re çêkirin yanî û bil axîre dev jê berdan dev jê ew ê berdan. Mektebê. Mekte mektebê dev jê berdan û got em ê dest bi îslamiyetê bikin zêdetir. Û mekteb hew xwend. Nurullah mekteb hew xwend. Uca dest bi hereka îslamî û filan bêvan de yanî dersa Quran Quranê de da te hereka îslamî çi bû? Ew dersa Quranê bû, dersa mewlûdê bû. Van dersa didan, digotin çima van dersa ji gere hûn nedin, hinkî wan eskence meşkence jî kirin, başka tişkî dinê tune bû. Îca zaroka teva xwendiye viya wî yanî bi wê eziyetê xwendine. Yani mektebê xwe bi wê eziyetê derbas kirine. Mesela avîna me Emîn jî wisa bi wê eziyetê derbas kir. Nurullah jî bi wê eziyetê derbas kir. Tamam tamama jî bi wê eziyetê derbas kirin. Û elhamdülillah Xwedê Teala zafer da da wî ji xwe re xwendin bûn, öğretmen bûn ew xelas bûn yani. Ha evan anekê em dûr de em kêfxweş dibin yanî ne ku em mehzûn dibin. Elhamdülillah em dûr de kêfa me tê kêfa me ji bo dînê îslamê em çi bikin kêfa me tê. Em xwe jî feda bikin laîq e yanî ev dînê anê laîqê fedayê ye. Laîqê ew ê yanî dînkî muqeddes e, dînkî mezin e, dînê pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam e, dînê Xuda ye. İnne dîne indallahil îslam. Dîn li ba Xwedê dînê îslamê ye. Zêdeyê dînê îslamê tu dînê dinê tune ne. Dînê dinê tev batil in. Tev derew in, tev vir in, tev bêbextî ne, tev ew in. Zêdeyê dînê îslamê tu dîn tune ye. A ji bo vê me jî me jî xwe bi dînê îslamê ve girtiye. Serê me jê kin, me bikujin, me bixenqîn. Wallah em terka dînê xwe nakin. Elhamdulillah yanî em em semîmî ne di vê heqê hanê de. Em û zarokê xwe û mala xwe, mileta xwe. Em tev semîmî ne di heqê dînê îslamê de yanî. Elhamdulillah em ji para me xwe nedaye. Dest xwe carke meriv tê dinyayê daîma meriv nayê dinyayê. Xudayê Teala me şaş neke ser vî dînê îslamê înşallah. Tabî min yek danî ber dikana tipa û hevalkî min hebû feqiyê me bû esasen li Enqerê ticar bû. Ticar, ticarkî mezin bû, ticaretkî mezin dikir. Tabii mal ji İranê de anî ji vir dibir dibir îver heywan meywan dibirin filan. De ka bi çi meşgul. Ji hat got were ez ê te jî bim İranê min wela jî lava dikim ku ez bim İranê. Ku xwe ku pere ne ji kîsî me bin ez pir jî hatî me. Wela rabû min bir min bir İranê Piştî piştî devrima İranê bûne piştî devrimê. Piştî îmam bû wextê wextê îmam bû. Ya em çûn pasaport got derxist, min pasaport derxist û em çûne Îranê. Ez û tev de rabûm çûne Îranê em geriyan îcar. Me çû ziyaretiya îmam jî kir. Maşallah. He. Ve îmam dîte? Lê çawa? Me ziyareta îmam kir, Elî Xumanî, Elî Xemanî me kir, me Refsencanî me kir, me ziyareta vana teva kir, em çûn ba wan. Elî Xamanî ewek hediye da min, kitabek hediye da min. Vay kitabê erê kitaba yol ba min e. Kitaba Elî Xamanî hê ba te? Belê Elî Xamanî terme hediye daye min serê nîsandiye. Ev hediya min e ji Mela Fadil re diye. Tirkî re wizam çi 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 te nîsandiye tê de. Û îmza ji xwe jî avêtiye ku tu nedî kesî. Belê. Ê hûn çi xal ba îmam man? He? Hûn çi xal ba îmam man? Wala Sohbeta we çi xal? Sohbeta me qederê 4-5 saeta bû. Du car sê car em çûne balê carkê bi tenê nebû kî. Ê bi çi wesîleyê hûn Yani he? Bi çi wesîleyê hûn çûn balê? Çawa? Yani we we çawa müsaade xwest we birin balê we ji bo çi we got? Ev hevalê me pir jêhatî bû. Hevalê me telefonî hevalkê xwe kir. Hevalê wî jî di wir de dixebitî. Di meclisê de dixebitî. Û got em dixwazin ku Ayetullahkî ji Tirkiyeyê hatiye dixwaze ku wî bibîne. Navê min jî danî Ayetullah ji ber ku rê fire bibe yanî. Û wele ku bera were. Ku em çûn me ziyaretiya wî kir îca di piştî ku wefat kir dîsa ez çûm. Di wefata wî de hûn dîsa çûn? Na piştî wefatê. Erê yanî. Erê piştî wefat kir em çûn îca Elî Xemanî. Elî Xemanî di çûna wî de rûn. Refsencanî bû. Refsencanî. Û Elî Xemanî jî. Evan herduan jî me ziyaretiya wan jî kir. Wala me ziyareta. Ziyareta we de çi sohbet derbas bû? Ê wala behsa Tirkiyeyê kirin. Te xeber dida? Erê na Tirkî. Farsî. Tirkî. Wî jî bi Tirkî xeber da. Wan jî bi Tirkî xeber da. Tirkî ka. İmam bi Tirkî xeber da. İmam bi Tirkî xeber da. Tirkî ka xweş zanibû. Walla. Xwe demekî li Tirkî maye. Tirkî maye. Bursa maye. Tirkî ka xweş zanibû. Îcar Elî Xemanî daha xweş zanibû. Xwe Tirk bû Elî Xemanî eslen Tirk bû. Eslî wî Tirk bû. Ne Faris bû. Yar dene pirrê wan eslî wan Tirk in li wê derê, Tirkmen li wê derê. Tirkmen. Îcar me xeber da, sohbet kir. Di xeberdana we û îmam îmam de çi hebû? Qet nayê bîra te? Îmam pir xeber neda. Belê. Sukût bû ji xwe. Heqa gon bi xêr hatin. Çawa ye li ba we? Îslamiyet çawa ye? Me got wila hal û mesele wiha ye. Ez berê bi Tirkiyeyê zanim. Got ez berê bi Tirkiyeyê zanim. Tirkiye nabe tiştekî ku. Ewa ku. Ez meriv newêr û lê mêze bikiran. Xewfa wî pir bû. Meriv pir jê tirsiya. Maşallah. Heybet, heybet. Heybet, heybetlî pir heybetlî bû. Elî Xemanî ne wisa bû. Meriv xweş kat dere xeber. Lakin bi îmam re ma du kelîme sê kelîme bi xeber dan û him rabûn hatin. Ew jî Remezan bû. Ji kesî re nedibû. Remezanê di silûkê de bû. Her meha Remezanê seranser diket silûkê. Îca me miracaet kir me got ku em dixwazin wî bînin got pişt Tirkiyeyê hatine hê na îzin da. Yani jî di silûkê de bû îzin nedida. Silûka wî jî torinkî wî hebû xwarin jê re dibir yekî piçûk bû yani. Wê wextê 10-12 salî bû. Ew ê xwarina wî dibir û dianî û wekî dinê silûkê de bû. Ji xwe silûkê dernediketîn. Mala wî mala wî çawa? Yani dikir xanîkî bi erdê bû. Em çûn mala wî. Mala wî kirin mize. Mala wî vê paşê kiribûn mize. Îca yek qat bû. Axa yek qat kî bi zor serê meriv yanî tê de ew dibû. Ne tu malka ew wisa ew bû. Herê serê beton bû. Lakin çi beton çi wela tişkî ku hebû hewizkî nêzî mala wî bû. Hewizkî mezin bû. Wekî dinê tu malkî wisa mala wî tune bû. Ku mala îmam ev e. Ez keniyam got wela gavanê me jî di vê malê de rûnanê. Xwedê Xwedê jê razî be min got ma xwe Îran xweş e hatiye binê vî çiyayê de. Ya çiyakî bû havînê jî berf li serê bû. Ya di binê wî çiyayê de mala wî di binê wî çiyayê de. Got ma xet te cî tune bû Îran tev qeleyê hate kete virayî ma. Got wela ev mala wî ye. Nav Tehranê bû ya çûn gundekî derekî? Nav Tehranê bû yani paşiya Tehranê de bû. Ama ma nêzî ew weke gunda bû. Li goşekî. Li goşekî weke gunda ha. Mesela weke mehela qorê morê tu mehela qorê yani. Ew cîkî wisa bû yani. Edûn xanî gavanê me jî tê de rû nedişta. Ew û torinkê xwe bûn ji xwe ma. Kesî kes pîrek mîrek tune bûn kî. Xwarina wan xwarin jê re dibirin wê derê torinê wî dibirin datanî be ege bixwarin. Ew jî digot xweşik xwarinê jî naxwe. Yani xweş dinyayê bêzmîş kiribû. Dinya tev avêt û hiç nehiştibû pa xwe de tişt. Yani jê re irse tişkî nemaha. Irsiyeta ku ma înqîlab kir îslamiyetê anî hew. Tişkî dinê nekiriye. Mal mal tişkî dinê tune bû. Hîca piştî wefata wî hûn dîsa çûn. Ev wesîle çi bû wesîle ji bo çûna wê didiya? Sê cara çar cara ez çûm. Sê çar cara. Erê ne işte ez dibêjim ew feqiyê min li Enqereyê ana. Ana jî li Enqereyê. Mela Mehmed Emîn ticar bû. Îca ticarî dikir. Îca diçû wê derê mal ew dianî û mal dibir û zam çawa dikir san nav guhê hev dixwest. Careke em li wir bûn zebeş bar kirin. Îranê. Ez li Îranê Urmiye. Li Urmiye zebeş bar kirin çar kamyon zebeş anîn li Tirkiye. Ew çi desta ketana dikir yani. Zû derdikevin. E, îcar yani ew bi şeklê ticaret dikir ji xwe re pê re. Xwarin ji kîsî wî bû, vexwarin ji kîsî wî bû, pere ji kîsî bû, ji min re çi lazim bû. Em jî ji xwe re kêfa xwe dikirin. Ê ku em bêjin siheta we li cî be hûn vêga herin hûn ê dikaribin bi xamaneyî re werin ba hev. Erê çawa? Qolayî ye, pir qolayî ye. Yani meriv alima wan bibîne qolayî ye yani bi xwe ser meriv nikare erekî. Yani alimê wan bîne ne weke van qodeman û modemanê me ne yani. Na na na. Nefs wan tune ye, sebîkî jî kare araba wan. Yani aqas nefs wan tune ne. Tevî ku wan ê me bûna me gota ya asta reîsî cumhur. Ka me çawa herin barê em her em ewa bilerz yani ya me weke ku me here ba heva wî şeklî. Yani me qet Mêrika tu quretî miretî kibarî li ba wan tune bû qetiyen wesle. Nefs wan re tune bû. Nefs. Hiç nefs wan re tune. De îca hîsab li ba te ez çûm ku wan nan simît û çayê dixwin. Van mezinê wan giregirê wan ha. Ê weke Elî Xemanî û ê weke nizam Kurd temamê wan me millet wekîliyê wan î birî û ew bi şaş. Wa rûniştine tîqe tîqa kenê wan e simît û çayê dixwin. Ez keniya min got qê perê we tinin ez ji we re tiştke ez ê bişînim goşt. Keniya keniya go go ustaz go ev de ne Tirkiyeyê go ev de Îranê îqtîsad lazim e li ser her kesî ye go. Go gere em îqtîsad bikin ev de Îranê îqtîsad gere tê divê kirin. Em karin go were pere destê xwe berîka xwe bide. Pere pir go. Pere ne lazim em xercî bikin ji bo xwarina xwe û ji bo nizam me hiştiye ji bo sîlahê xwe. Îca piştî em bêjin ticaretî ji we dev jê berda extiyarî çawa diçe rojê we çawa diçin? Zehmetî extiyariyê çi hene? La illallah Muhammed Hak Resulullah. Walla extiyarî hem xweş e û hem nexweş e. Xweşiya wê ev e meriv dikeve îstirahetê. Meriv hev kare kar gî bike, here bigere û filan bike û bêvan bike. Û nexweşiya wê jî ew e ku meriv hevdû nabîne. Meriv minzewî dibe dikeve koşekî malê û disekine. A nexweşiya wê jî ew e. Yalnız xweşiya wê hebû tu dî wextê ku meriv ciwan be, meriv li ser xwe be, meriv digere û meriv diçe ba hevala û meriv diçe şehra û meriv diçe her ku derê dilê meriv bixwaze. Ana jî wele ê min ez pir di malê de nasekinim yanî. Pirî di sulha de me, di xirxira musulmana de me yanî. Karê min ew e yanî, sinetê min ew e yanî. Ga ez li Qerej daxê me, ga ez li Silîvan me, ga ez nizanim li kê derê. Yanî ji bo Xwedê û musulmana ku sulha wan de, di ewa wan de ez pirî ez li malê nasekinim dîsa. Ja em ê hêdî hêdî xeberdana xwe qedînin sîdê. Hûn pir zêde rehetsiz bûn. Qusûrê nenêrin. Kêfa min zaf hat. Xwedê ji we razî be. Xwedê ji we jî razî be. Xwedê xêra we qebûl ke înşallah. Xwedê ji we razî be. Ez vê jî bipirsim. Dewra berê xweş bû ya ji xweşiyê dewra berê çi bûn û xweşiyê vêga çi hene? Xweşiyê dewra berê xem û xiyal tune bûn. Meriv birçî bûna jî xew xem û xiyalê însana tune bûn. Razî bûn bi rizqê xwe. Şîva êvarê hebûna li taştiya sibê nedinerîn. Taştiya sibê hebûna li şîva êvarê nedinerîn. Yanî însanê wisa bûn. Bi bi gundkî destik cil tenê hebû qayîl bûn pê. Kêfa wan dihat. Yanî dewra berê ben baş qebû. Ê berî me jî ha. Ê berî me daha daha yanî mesela bavê me kalê me daha daha bi wan ew yanî istirahetkî wan î xweş hebû. Ana erê mal heye. Têrbûn heye, xwarin heye. Her heye lakin qelb rehetî qelb rehetî Mesela çawa Ne ga ya ji hikûmetê qelbê meriv tije dibe, ya ji ewladê meriv tije dibe, ya ji cîranê meriv tije dibe. Yanî îstîrahetkê xweş tune ya. Mesele di vir de ye, ji bo vîya wî tabî berê xweştir bûye dê ji ana. Huzûra berê. Berê huzûr yanî huzûr olarak berê xweş bûye. Lakin nimet olarak ana xweş e. Nimet olarak mesela ya dost ez karin de em, em karin de hebê dijî pêxin. Ronî wek cennetê bîla tişbî. Divê cennet wela eynin re'et wela uznin semi'et wela ala xeterin weqe'et. Divê ne çava diye û ne guha sehe kiriye û ne ser qelbê beşer waqe bûye xweşiya cennetê. Ê xweşî ana jî kullu ma teştehil enfus ve telezul a'yunu. Çi tiştê ku cennet, çi tiştê ku nefsa meriv bixwaze tê de heye û çavê meriv jî pê kêfxweş be heye. Ê ana jî wiha heye. Ha îşeva goşt û birinc û nizam çi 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 çê nekiriye xwarin bilxur tê xwarin. Ya tu çi qure bûyî bilxur nayê xwarin. Keko ana dewr wiha bû ya. Herî nimet xweş bûye lakin qelb nexweş bûye. Rehetî nexweş bûye. Nizan hema hema her tişt nexweş bûye. Her tişt nexweş bûye. Berê pir xweş bû. Xwedê ji we razî be Seyda. Xwedê jê razî be inşallah. Xwedê emrê we dirêj be. Xwedê we emrê we dirêj bike. Xwedê sihetê bide we. Xwedê we qaîm bike we daîm bike divê divê xizmeta Îslamê de inşallah Teala. Me we tev de ji xizmeta Îslamê neqetîne ya Rabbî.